Rabbê alemê dibêje wa ma lehum alla yu'azzibahumullah. Ma ji bo çi bila Xwe Teala ezab nedê va kafira? Hal û hal ev kafir çi dikin? Wa hum yasuddûne anil mescidil haram. Men'a muslimana dikin ji mescidil haramê. Nehiştin ku Pêxember aleyhissalatu vesselam û ashabî herna herna emrê, herna hecê. Wa ma kanu ewliyahu. Evane ne weliyê Xwedê ne, ne dostê Xwedê ne. În ewliyahu illel mutteqûn. Însanê mutteqî dostê Allah in. Welakinne ekserhum la ya'lemûn. Lê zehfê vana nizanin. Naxwa Mutteqî hinek wesf û nîşaneyê wan me gotin ka êdî Xwe Teala ji mutteqiya re, ji ehlê teqwayiyê re çi hazir kiriye, ceneteke çilo hazir kiriye. Ka hinekî behsa wê behsa wê cenetê em ê bikin. Sûretê Ra'd ayeta 35 a dibê meselul cenneti letî wu'idel mutteqûn. Mesela wê ceneta ku Xwedê Teala ji mutteqiya re soz û ehd û peyam pê daye. Mesela wê cenetê çilo ye? Ha halo ye. Tecrî min tehtîhel enhar. Di binê wa baxça re, di binê wan ceneta re çem diherikin. Ukuluha daîm, xwarinê wa her tim hene. Wa zilluha û siha wana jî. Tîlke uqbellezîne teqew. Ha ev Dawiya kesê ku teqwayî kirin, dawiya kesê ku teqwayiyê bike, dawiya wî yanî netîce, dawiya dawî, roja qiyametê wê çawa bê, aha wê bikeve baxçene wilo da. Wa uqbel kafirîn en nar. Lê dawî û netîca kafira wê çi ya? Agirê cehnemê ya. Kafir wê hene agirê cehnemê da. Ka mutteqî kî ne? Dîsa Xwe Teala got ez hej mutteqiya dikim û min ceneteke hal û ji mutteqiya re soz daye. Mutteqî kî nin? Wellezî caa bissidqî. Sûretê Zümer ayet 33. Wellezî caa bissidqî. Ew kesê ku bi rastiyê hatiye, ku Muhammed aleyhî selatu weselam Xwe Teala sidq, tişta rast, yanî ev Quran jê re şandiye. Ew Muhammed, ew pêxemberê min ê ku rastî ji we re anî, yanî Qurana min ji we re aniye. Û we seddeqe bîhî, û ew ê ku bi wê Quranê bawerî aniye, tesdîq kiriye. Haûlaîke humul mutteqûn, ha ev in ê ehlê teqwayê. Mutteqî kîn in mutteqî? Ew ê ku ev Quran aniye ku Muhammed aleyhissalatu vesselam û yê ku bi vê Quranê bawerî anîbê. Yê ku bi vê Quranê bawerî nanîbe û ne ji mutteqiya ya. Ew cennet jê re nîne. Bû kafir. Cihê kafira jî agirê cehenemê ye. Dîsa wesf û nîşana wê cenneta ku Xwe Teala ji mutteqiya re hazir kiriya, sûretê Muhammed ayet 15. Divê meselul cennetilleti wu'idel mutteqûn. Mesela wê cenneta ku ji mutteqiya re hatiye sozdan. Fîha enharu min ma'in. Tê de çemê avê hene. Xeyrî asînin. Aveke ku xira nebûya. Aveke ku tema wê xira nebûya. Wa enharun min lebenin û hinek çemê şîr hene ku lem yetexeyyer ta'muhu tema wî şîrî xira nebûya. Wa enharun min xemrin û hinek çemê Eraqê hene, Eraq. Lem lezzetin lişşaribîn. Got ev eraq lezzetê didê ê got vexwin. Ne weke eraqa dinyayê got serê wa bêşênê û aqilê wa serê wa bibê. Eraqa cennetê lezzet a, xweş a. Serêşayî û bêaqilbûn û hiş got hişê wa serê wa herê wilo nîna. Wa enharu min eselin musaffa û çemê hingivî hena. Hingiviyê safî ê zelal. Ay wilo çemê şîr, çemê hingivî, çemê avê. Kafir henek û tinazê xwe bi va tişta dikin. Bila henek û tinazê xwe bikin. Welehum fîha min kulli semerat. Û ji wan re di wan cenneta de her texlîtê fêkiya heya. Û ser va de jî ji xeynî va we mexfîretun min rabbîhim û ji teref Rebbê wan ve efû jî heya wê Xwe Teala wan efû bike, wan gunhê ku li dinyayê kirin jî wê Xwe Teala efû bike. Ma evê halo ku bikeve va cennetê halo de Xwedê wî efû bike, ma evê halo dibine weke kemen huwe xalîdun finnarî ma ê weke ê ku dikeve êgir de. We suqû ma'en hemîmen û aveke kelandî, aveke germ divexwin, feqetta'a em'aehum ku ew ava germ rûviyê wan, hinavê wan jev diqetênê, jev diweşênê. Û hinavê wana belawela dike û qetometo dike, ma dibine wek hev. Yanî ew ê ku ew kafirê ku dikeve agirê cehnemê de û ava kelandî divexwe ku hinavê wî pê diweşihin û quto qetoqeto dibin, ma ev û yê ku bikeve va cenetê halo de ma weke hev in? Nexêr, ne weke hev in.